Bêguman ev derba Emerîkî kêfxweşiyekî mezin anî li ser dilê miletê Sûrî bi şêweyekî giştî. Ev derba he yanî gelek Sûriya kêfa xwe anî ji ber ew xetresa Rûsî, xetresa rejîma Sûriya ya Esedî wê bişkê. Lê em em bi hêvî ne, em bi hêvî ne wek miletê Sûrî û miletê Kurd bi şêwek bi şêwek bi şeklekî xas ev derbe ne derba ewl û derba talî bê. Ji ber no heta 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 rejîma Esed bihesê bi tirsayekî bi tekîd pêwîst e derbat Amerîkî zêdetir bin yanî ev metarî heyî metarîya Şeirat ev vî metarî de yanî hat pêkanîn teyaran ji vî metarî çûn qesfa qesfa Xan Şêxon kirin û nêzîka 150 kesa hat kuştin bi çekê kîmawî. Yanî ew wek gelek name hene nameyê vê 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 evadî hene vê derbê hene yek jê no ew ew istifrada Rûsî niha pelka Sûrî de wê bisekinê yek jê yek jê no ew heybeta Amerîka ezîm Amerîka herî ezîm ew heybeta wê Trump dixwaze vegerêne. Hinek gelek xal hene, gelek name hene. Ji vê sibê ve ev çend saeteke teqrîben çêbûye ev ev derba he gelek dewelê giring di mintiqê de û di alemê de teyda wê kirin. Pêwîst e ez tesewir dikim eno ev derbatê he wê ne bes derba talîbê fê hal berdewam bike wê rejîma Esed wê hilweşe.